Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoyê Dengê Gel dem baş îro nehê Nîsanê 2025 çarşem li Brukselê saet 11 li Amedê 12 guhdarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Hêlîn Umît, Gelo desthilatdarî bi rastî jî demokratîkbûyîna Tirkiyê dixwaze? Endama Komîteya Navendî ya PKK'ê Hêlîn Umît di berdewama nirxandinên xwe de got, Dewlet Bahçelî bi navê Îtîfaqa Cumhur got bila bên siyasetê bikin, sûdê ji mafê hêviyê bigirin. Ev daxuyanî li pêşberî tevahiya cîhanê da. Piştî vê bangê Rêbertî gavên pêwîst avêtin. Gelo desthilatdarî dixwaze pêvajo bikişîne ser zemînê hiqûqî û siyasî yan na? Pirs di vir de ye û divê rê li ber rantxwarên di nava desthilatdariyê de bê girtin. Gelo Bahçelî û Erdogan wê li hemberî van rantxuran destwerdanekê bikin yan na? Gelo ev daxwaza demokratîkbûna Tirkiyeyê dixwazin yan na? Divê biryar li ser vê yekê bidin. Di vê mijarê de nîqaşek heye. Ev yek baweriyê nade, kes bawer nake, em bawer nakin, derdorên cuda bawer nakin. Hêlîn Umît bi dewamî bal kişand ser mijara kongreyê û got, pkk ew xwe salan hemû kongreyên xwe bêyî amadebûna Rêbertî pêk anî. Lê rewşa niha cuda ye û meselaya guhertina stratejîk e. Biryar li ser fesîkirina pkk, guhertina stratejîk û çekdanînê bi biryara Rêbertî dibe. Pkk bêyî Rêbertî nikane xwe fesîh bike. Tenê Rêbertî dikare her kesî îqna bike û biryara fesîhkirinê bide. Hêlîn Umît bal kişand ser sûdgirtina ji mafê hêviyê jî û bal kişand ser van xalan. Gotin bila Rêbertî sûdê ji mafê hêviyê bigire, bê li nava dem Partiyê siyasetê bike. Lê tê lê te yek gav jî bi tenê neavêtiye. Bi daxuyaniyên ji rêzê ev pirsgirêk safî nabe. Eger tu zimanê xwe biguhere, tu şer nerawestîne, tu qanûnan de guhertinê neke, tu nikare kesî bide bawerkirin. Eger tu bêje ji ber ku te kongre nekir min gav neavêtiye, tu pêvajoyê sabote dikî, tu lîstikan dileyîzî. Anketa li 16 bajaran 42.5% bawer dikin ku Rêber Apo wê aştiyê pêk bîne. Navenda Lêkolînên Qadê ya Sosyopolîtîk di navbera 22 û 26 Adarê de li 16 bajarên Bakurê Kurdistanê lêkolîn kir. Anket li qadan, kolanan û li malan bi 1509 kesan re hatiye kirin. Pirs jî li Banga Aştî û Civaka Demokratîk ya Rêber Apo hate pirsîn. Di encama anketê de 54.6% beşdaran bang erênî dîtin, 14.7% neyînî dîtin. Ji bo pirsa gelo hûn bawer dikin ku banga Ocalan wê aştiyê bîne Tirkiyê? 42.5% beşdaran gotin erê. 21.9% beşdaran gotin na. 17.7% gotin em naverewka bangê nizanin. Ji bo pirsa gelo banga Ocalan wê meseleya Kurd çareser bike jî 41.8% gotin erê. 21.8% gotin na, 18.7% gotin em nizanin. Li ser guhertina qanûna înfazê 65% erê, 13% na, 22% bê biryarim. Li ser sererastkirina ji bo mafê hêviyê 68.9% erê, 12.6% na, 18.5% bê biryarim. Li ser ragihandina efûya giştî 60.4% erê, 19.5% na, 20.1% bê biryarim. Partiya Keskan a Almanyayê serdana Dem Partiyê kir. Dem Partî li Meclîsa Tirk hevserokên Partiya Keskan a Elmanya Felix Banassak û heyata pê re pêşwazî kir. Hevdîtin li salona civînê ya Dem Partiyê ya li Meclîsê pêk hat. Hevseroka Giştî ya dem Partiyê Tülay Hatimoğulları û Tuncer Bakaran û heyeta pê re heyeta Elmanyayê pêşwazî kirin. Civînê nêzî saetekê dewam kir. Di hevdîtinê de têkiliyên Tirkiye, Yekitiya Ewropa û geşedanên pê re hatin nîqaşkirin. Serdozgerê Desthilatdariyê Herêma Federal a Kurdistanê giliyê dagirkeriya Tirk kir. Serdozgerê Giştî yê Desthilatdariyê Herêma Federal a Kurdistanê Muhammed Rêkanî têkildarî dagirkeriya Tirk ya li Başûrê Kurdistanê bi belgeyeke fermî gilî kir. Gilînameya serdozger wiha ye. Serweriya xaka Herêma Kurdistanê di çarçoveya serweriya xaka welatê Iraqê de ye. Her binpêkirina li ser herêmê tê wateya binpêkirina destûra Iraqê ya xala 867an. Serok Komarê Iraqê divê serweriya xaka Herêma Kurdistanê û Iraqê biparêze. Bi heman rengî ev erka Serokê Herêma Kurdistanê ye jî. Leşkerên Tirk yên li ser xaka Kurdistanê rê li welatiyên sivîl digirin. Her wiha çûn û hatina wan asteng dikin. Ev yek tê wateya binpêkirina destûra yasayî ya Iraqê û Herêma Kurdistanê. Tê wateya gevxwarin û tirsa li welatiyan û binpêkirina mafê xelkê Kurdistanê. Ji bo wê em daxwaz ji we dikin ku li gorî yasayê tevbigerin. Li dijî van binpêkirin û aliyên xemsariyê bikevin nava liv û tevgerê. Li Dirbesiyê cenazeyên berxwedêrên Tişrînê hatin veşartin. Şervanên hêzên komando ên Qesedê Ferhat Dirbesiyê Rojhat Omer û Mazlûm Dirbesiyê Mehmûd Ehmo li bendava Tişrînê şehîd bibûn. Cenazeyê şehîdan doh bi merasîmekê li park li Pakrewangeha Şehîd Rustem Cûdî ya li gundê Berkevirê hat veşartin. Bi sedan kes û nûnerên saziyan beşdarî merasîmê bûn. Hevseroka Meclisa Malbatên Şehîdan a Dirbesiyê Mihemed El Xetîb di merasîmê de axifî û got, Berxwedana Qesedê hevgirtina pêkhateyên herêmê ya bi xak û şehîdan ve ispat kiriye. Di merasîmê de malbatê şehîdan jî axaftin kirin û soza bilindkirina tekoşînê dan. Di dawiyê de wesîqeyan her du şehîdan hatin xwendin û radestî malbata wan hatin kirin. Cenazeyê her du şehîdan bi tiliyên dayîk û silavkirina berxwedana Qesede û YPJ'ê hatin veşartin. Li Wanê mirina bi guman a jinekê. Hate ragihandin ku li Qelqeliyê gundê Çubuklu jina bi navê Nurselen Bîrol mirî hate dîtin. Çavkaniyên herêmî ragihandin ku cenazeyê Nurselen Bîrol ji bo otopsiyê rakirin Navenda Tiba Etlî ya Yüzüncü Yilê. Serdozgeriya Qelqeliyê jî derbarê bûyerê de lêpirsîn da destpêkirin. Hat gotin ku piştî otopsiyê wê cenazeyê Nurselen Bîrol li gundê Çubuklu were veşartin. Têkildarê penaberên Sûriyeyî yên gihîştin Rûsyayê nîqaş. Dezgehên ragihandinê yên Rûsyayê destnîşan kirin ku beşên penaberan ji Sûriyê gihîştine navendên bicîkirina bajarê Permê. Heman dezgehê got ku ji destpêka krîza Sûriyê ve cara yekemîn e penaberên Sûriyê digihêjin Rûsyayê. Hin aliyan jî diyar kirin ku ev rewş bi geşedanên li perava Sûriyê ve girêdayî ye. Çavkaniyeke dîplomasî jî diyar kir ku tu girêdanên her du mijaran bi hev re tune ne û got, Hin malbat ji ber rewşeke mirovî hatin Rûsyayê û dixwazin werin dermankirin. Çavkaniyên herêmî jî diyar kirin ku wê Rûsya destekê bide penaberan û kar ji wan re peyde bike. Qesra Spî, Wê danûstandinên şemiyê yên bi Îranê re yekser bin. Berdevka çapemeniyê ya Qesra Spî Karoline Leavitt diyar kir ku wê danûstandinên Amerîka û Îranê roja şemiyê li Kraliyeta Umanê dest pê bikin. Karoline got ku hevdîtin wê rû bi rû pêk werin. Lê rayedarên Îranê bi daxuyaniyekê ragihandin ku wê hevdîtin ne yekser bin. Wezîrê Enerjiyê yê Amerîkayê daxuyanî da û got, Eger Îran bi Serokê Amerîkayê re li hev neke wê cezayên li ser Îranê zêde bibin. Festîvala Fîlmên Kurd ya Düsseldorfê ya duyemîn di 23 û 27 Nîsanê de ye. Hate diyarkirin ku Festîvala Fîlmên Kurd ji aliyê înîsiyatîfeke serbixwe ve pêkanîn hate pêkanîn. Mijara bingehîn ya festîvala îsal jî wê berxwedana li Rojava be. Amadekaran jî diyar kirin ku wê bi taybetî balê bikişînin ser rol û mafê jinan û gotin, Di festîvalê de wê 30 fîlmên kurt, dirêj û dokûmanter bên nîşandan. Amadekaran gotin ku di festîvalê de wê promiyera fîlmê The Virgin and Shield a Elmanyayê bê kirin û derhener Bêrîvan Binevş û gelek derhênerê din jî amade bin. Amadekaran got ku merasîma dawî û xelatdayîn jî wê 27 Nîsanê êvara Yekşemê li Atelier Kino bê kirin. Meteorolojiyê Meteorolojiyê ji bo bajarên Bakur hişyarî kir. Midûriyeta Giştî ya Meteorolojiyê rapora xwe ya rewşa hewayî parve kir. Midûriyetê ji bo Sêwasê bi koda zer hişyarî hişyariya barana zêde kir. Di heman demê de ragihand ku dê li gelek bajarên Bakurê Kurdistanê barinên zêde bibarin. Midûriyetê bi taybetî jî xelkê bajarên Mûş, Betlîs, Sîrt, Agirî, Şirnex, Colemêrg û Wanê dijîn ji ber barîna zêde ya baranê hişyar kirin.